دما خوش به بینرین هیجا ایرو یکی تیرمه 2021 ج روزان ج روزا پیشمیه بویا رو گشتن هری سرکه او هری بالکشین کل سرانسری جهانی رودانه اما حول بدن دنوا 20 دقیقه نوچین جهانی ده جوار پیشکش بکن. بله جارکن دما خوش ببینرین هجامی ج لیبیای دست بکن لی ج دروی لیبیای می دست بکن آروزیا لیبیای لپایتخت سوئیسرا جنیوری لسر ماسه جبوه البجارتنین 24 کانون خباتن هف پارت نمشاندن دولتین یکبن آمریکا بانک لاندامن فرما دیالوگین سیاسی یا لیبیای کرکو دمجارا هالبجارتنی ده بگیجن لهف کرناکی. طيب مساء الخير. ده هولدان سیاسی و چاره سرکرنا آلوزیا 10 سالن کل لیبیا ددومه خالن طويل سرماسينا جبو فيه كجي اف چاروجن لجنيفي جوينك جبو انضام فورما ديالوغا سياسية ليبيا بيكتي سفارت خانه دولتن يكبوين امريكا يا لليبياي داخوياني اكوشاند و ديار كركو سفير امريكاي لليبيا ريتشارد نورلاند بانجلا انضام فورما ديالوغا سياسي يا ليبياي كركو جبو هالبجارتنين 24 قانون بگیجن لحف کرنکه ریچارد نورلاند جا انضام فورومه خواست کو به مسیونا پشتوانیان نتوین یک بویی یا لیبیای را لحف بکن و بخبتن دداخویانی ده هاته گوتن هالبجارتنين مها قانون ريا هري باش جبو حكومتك راوا هاتي هالبجارتنا هالبجارتن وببناف جينا پیدا کرنا آرامی پشتوانی و خزمتین گشتی ین بارمانجا باشبونا لیبیای نونره نتوین یک بویی تایبت بلیبیای یان کوبشی بانک نتوین یک بویی دولت یک بوین امریکا انگلستان فرانسا ألمانيا وإيطاليا كركو زختي لأنضامن فرومي بكين داكو جبو هالبجارتنا 24 قانوني بگیجن انجامكي هفته و 5 انضامن فروما ديالوغا سياسية ليبيا كوجا آلي مسيونا پشتوانيا نتوان يك بويي يابو ليبياي و هادنه هالبجارتن جي 28 حزران و لپایتخت سوئیسرا جنیو دجوینه دنه لسر بنا سازیا یاسایی هالبجارتنین پارلمانتو و سروکاتیه کود 24 قانون ده هاتا پلان کرن گوتو بیج وره کرن و بنگه هاوی وره آوا کرن جوین ایرو بداوی دبه. الاستفتاء يحرم منا الشعب. أنا لا أقول بنعم أو بلا. بل هرد سردمك كوهي في داوي علينا شري 10 سالان إيل ليبيا جيش بويا ده جارك يدن مترسيات شتين بياني خدايا در دولتا ترك چارسريا سياسي بهيرسه جمارا شتين خوين لليبيا جبر بيكي زيده دكه تن دناوا مها هزران ده دولتا ترك بفرمانا سركمار ترك اردوغان 500 شتين دن شانديا ليبيا. آلوزیا لیبیا گوب سالانه ددومه تو نشانه چارەسەریەک ده ئاسۆی نێزدا خویا ناکە ji bo çareseriyek siyasî li Lîbyayê pêk were derxistina çeteyên beyanî ji welat weke gaveke yekem tê destnîşan kirin. Li aliyê netewên yekbûyî hikûmeta Tarablosê bengewaziyên derxistina çeteyan dûbare tê kirin. Tirkiye jî bi zêdekirin û rêkirina çeteyên nû ji Lîbyayê re bersivê dide. Li gorî navenda çavdêriya Sûriya mafê mirovan di meha Hezêranê de Tirkiye zêdeyî 500 çeteyên Sûrî şandine Lîbyayê. Çavdêriya ragihan got 28 Hezêranê 200 çeteyên Sûrî di deriyê hewar kilîz de gehaştine Sûriyê. Li bargehên leşkeriyên Tirkiye li Sûriyê jî amadekariyên şandina 300 çeteyên din ji bo Lîbyayê tê kirin. Tirkiye bi $500 çeteyan dike leşker û wan bi balafirên leşkerî û sivîl ve diguhêze Lîbyayê. Bi vê yekê ji destpêka meha Hezêranê ve zêdetirî 500 çeteyên bi navê Komên Emşat, Sultan Murad û Koma Hemza gehaştine Lîbyayê. Di heman wextê de 535 çete vegeriyan Sûriyê.
ناوندا چاودێریya mafê mirovan a Sûriyê diyar kir got pêvajoya derxistina çeteyan ji Lîbyayê bi temamî hatiye rawestandin û got Tirkiye veguhestina çeteyên Sûrî ji bo Lîbyayê didûmîne. Nêzî 7000 çeteyên Sûrî yên girêdayî dewleta Tirk li Lîbyayê hene. Heta niha li Lîbyayê du wesayetên zerxî yên Kîrbê, derûnên Payraktar, derûnên Fonexî û mûşekên Sakarya Jalê Tirkiye ve hatine çêkirin hene. Ji şandina çeteyên nû ji bo Lîbyayê re Enqera dide nîşandan got wê rê nedin gol welat xebatên ji bo çareseriya welat bigihêje encamekê. Belê her Serokvezîrê Iraqê Mustafa Kazimî li Brukselê li gel sekreterê giştî yê NATOyê civiya di civînê de hata gotin wê NATO ji bo alîkariya bi Iraqê re kar û çalekên xweyên li Iraqê jî berfireh bike. Ofîsa Serokvezîrê Iraqê daxuyaniyek li ser hevdîtina Mustafa Kazimî ya li gel sekreterê giştî yê NATOyê Jens Stoltenberg belav kir. Di daxuyaniyê de hata gotin de di civîna li Barageha NATO ya li Brukselê de behsa hemahengiya karên hevbeşa NATO û Iraqê ya duwarê siyasî, aborî, ewlehî û bazirganiyê de hatiye kirin. Hate diyarkirin Mustafa Kazimî diyarkirina pêşxistina peywendiyên navbera NATO û hikûmeta Iraqê de beşeke ji berjewendiyên gelê Iraqê, ewlehiya herêmê û cîhanî ye. Her wiha heta Kazimî gotiye nabe xaka Iraqê bibe meydana rakeşî û nakokiyên welatan û divê ji ser xaka Iraqê êrîş ser welatekê cîraneyê kirin. Di daxuyanê de hatiya gotin sekreterê giştî NATOyê Jens Stoltenberg jê soza dewamkirina alîkariya bi Iraqê re daye. Her wiha wê NATO li Iraqê di warî perwerdekirina hêzên leşkerî yên Iraqê de kar û çalekên xwe jî berfireh bike. Belê li cihekê ku tundî lê hebe ev yek ne ewlehî û ne jî aramiyê lê dihek û bi taybetî jî ger nexwasin tundiyeke li ser jinê ve ango zayendî be vê yekî ev yek ji hemûyan kembaxtira û rewşa hê jî hîn dixe nava metirsiyan. Ji bo danîstina vê yekî ango ji bo hîn zêdetir li ser bi taybetî peymanên ku ji bo parastina mafê jinan ji bo parastina mafê etîka di nava civakê de jî peymana Stenbolê yek ji nîşaneya herî serekiya li hemberî vê yekê û em ê hewl bidin di îro de peymana Stenbolê navaroka xwe çi û ji ber çi bi fermana Serokkomarê Tirkiye Erdogan ew qastiyê xwestin ji peymanê ku were vekişandin. Belê peymana Stenbolê ku bi navê xwe dirêj tê gotin peymana Konseya Ewropayê ya têkildarî astankirina tundiya nava malê û tundiya li ser jinê û têkoşîna bi van yekê re ye. Her wiha tundiya binpêkirina li ser mafê mirovan jî yek ji xalên serekên peymanê ku wekî binpêkirina mafên mirovan jî tê dîtin li aliyekê din armanca sereke ya vê peymanê jî ji bo parastina mafê jinê û rakirina bi yek carê tundiya li ser dihindirê malê û li ser jinê ye li aliyekê din newek heviya zayendî ya di nava malê de jî yek ji xalên sereke yên di peymanê de ye. Peyman bi van xalên xwe jî hewl dide ku ewlekarî û aramiya dihindirê civakê û bi taybetî jî mafê jinan yê di nava malê de jî were parastin. Belê em ji wê yekê dest pê bikin peymana Stenbolê di kîjan dîrokê de dest pê kir û naveroka vê peymanê jî xalên herî sereke yên derketine pêş çiye. Di 11 Gulana 2011 de bê komkirina îmzan êdî peymana Stenbolê kete rojeva sereke û di 8 Adara 2012 de jî peyman di rojnameya fermî ya dewleta Tirkiyeyê de hate ragihandin û bi qasî 20 welatan ku piraniya van welatan jî endamên Yekîtiya Ewropayê ne îmzaya xwe li binî peymanê dan ango peyman pejirandin û yekî tebaxa 2014 jî peyman bi awayeke fermî kete meryetê ev peyman ji 12 5 û 81 bendan jî pêkti. Belê ev peyman xwedî taybetmendiyeke bi çi awaye û çi digire nava xwe ji bo ku em armanca serekiya peymanê naz bikin divê em naveroka peymanê naz bikin ji bo ku em naveroka peymanê jî naz bikin divê 5% sereke yên ku derdikeve em bersiva vê yekê bizanibin. Yek ji wan pirsan jî tê gotin ku dê ev peyman peymana Stenbolê kê biparêze belê di peymana Stenbolê de hemû jin û keçên ku hene rastî tundiyan tê ango dibe ku tundî li ser wan were kirin ev peyman wan diparêze
خالا دومی جیت گوتن جیکت پارێزە ev êrişên kotên an got tundiya ku pêk tê wê demê jêketê parastin li hemberî vê yekê jî tundiya ku bi taybetî di nava civakê de tê pêk anîn ango em bêjin jineke ku di nava malê de ango ji derve di kîjan cihekê giştî de be êrişeke tundiye li ser pêk were ev peyman jinê li hemberî vê êrişa ku pêk hatiye di parêze ango bi awayeke giştî kurt û kurmancî mirov dikare vê yekê pênase bike ev peyman hem jinan ji hevjînê wê hem ji hevjînê wê berê hem ji heval hem ji bav hem ji dayîkî hemû kesên ku tundiyeke li ser jinê pêk têne ev peyman xwedî taybetmendiyeke vê awaya ku wan diparêze. Di xala sêmîn de jî tê gotin çawa diparêze ev yek jî bêyî ku nîjad, bêyî ku ziman, bêyî ku zeyan dek were diyarkirin ev peymana Stenbolê hemû tundiyên ku li ser civakê pêk tên weke binpêkirineke mafê mirovan pênase dike û dibe xala herî sereke ya ku dihêle êdî mafê jinê yê ji tundiyê jî bi awayeke here baş were parastin. Di pirsa çaremîn de jî li ku derê diparêze ev cih hiç bi to awayî ferq nake li koçeyekê dibe, li kolanekê dibe, li malekê dibe, hemwelatiyek dibe, li kîjan aliyê dibe ferq nake ev peyman hemû çîna civakê ango bi taybetî jin û keç û kes zarokan jî digire nava xwe û ji her kesê jî diparêze di pirsa herî dawiyên de jî ji çi diparêze ji tundiya fîzîkî diparêze her wiha ji tacîz û tecawîzên ku hewldanên li hemberî zayendî têne kirin jî ji wê yekê diparêze ji tundiya aboriyê diparêze her wiha ji şopandina bi israr diparêze rêna de ku zarok di nava qadeke ku tundî lê heyî de jî mezin bibe. Ev yek armanca sereke ya peymana ku heyiye. Belê ev peymana ku xwedê taybetmendiyeke ew qas baş ji bo ku aramî û ewlekariya di nava civakê de ji bo parastina mafê civakê heyin lê diyareke ku Serokkomarê Tirkiye Erdogan ji bo xwe weke xeteriyeke mezin dibîne. Ji ber vê yekê di 20 Adara 2021 de Serokkomarê Tirkiye Erdogan hema bi lez û bes ev peyman xiste rojevê û ji ragihandin ku ew ê ji peymanê vekişinin ji ber vê yekê jî ji bo derketina ji peymanê jî tenê îmzayekiya Serokkomarê Tirkiye Erdogan bi têra wê yekê kir ku li Tirkiye êdî bi milyonan jin careke din bi tundiyê re rast rast werin û di xala herî dawiyê de jî ev peyman ji bo çi ew qas di rojeva jinan de dimîne ji ber ku jin vê peymana Stenbolê weke temînata jiyana jinan dibînin ji ber vê yekê hewl didin ku bi hemû hêza xwe xwedî li peymanê derbikevin û vê peymanê jî biparêzin. Tenê armanca serekî ya ku jin dixwazin diyar bikin jî di nava çile heta gulana 2021 de bi qas 95 jin li Tirkiyeyê hatine kuştin qaşo ku 10 ji van jinan jî ji aliyê polîsan ve divê parastina wan hatiban kirin lê tevî vê yekê tundiya ku li Tirkiye û kuştina jinan ya li Tirkiye jî bi van daneyan dide diyar kirin li hemberî derketina Tirkiye ya ji peymana Stenbolê li gelek welatên Yekîtiya Ewropayê û her wiha dewletên Yekbûn Amerîkayê bertek nîşan dabû. Herî dawî jî rêxistina Afya navnetewî bi daxuyanekê ragihandibû ku derketina Tirkiye ya ji peymanê ku tê watiye ku bi milyonan jin wê li Tirkiye êdî careke din bi tundiyê re rasta rast werin û ya ku diyar jî ew e Serokkomarê Tirkiye Erdogan careke din dixwaze tundiya ku li dişî jinan ya li Tirkiyeyê careke din pêk were. Belê ev yek şexanên sereke yên peymana Stenbolê bû ku niha jî di van kêliyan de li seranserê Tirkiye ji bo ku parastina peymana Stenbolê çalekiyên berfireh têne li darxistin. Em peymana Stenbolê bihêlin û ji peymana Stenbolê jî em bi nûçeyeke din ya tundiyê dest pê bikin ew jî di derbarê rewşa li Myanmarê. Belê li Myanmara ku bi darbeyê tê birêvebirin piştî pênc mehan yekem agahiyeke xweş derkete holê siyasetmedar rojnamevan çalakvan ji di nav de derdora 2300 kes ji zindanên Myanmarê hatin berdan. Hate destnîşankirin ku 700 ciwan ji girtîgeheke insên ya li Yonganê hatibûn bincavkirinin. Rojnamegerên Myanmarê Kay Son navaya û ye Mio Kanta jî di vê girtîgehê de derketin. Di darbeya leşkeriya yekê Sibatiye ya ku Myanmarê bi tevahî 6421 kes hatibûn bincavkirin. Li aliyeke din hêzên parastina gel ku ji hêla xwepêşandîran li dijî artêşa darbekariya Myanmarê hatine damezrandin îddia kirin di encama şerê hefteya derbasbûyî de 44 endamên artêşî hatine kuştin. Artêşa Myanmarê li ser van îddiayan hetanha jî tidaxuyaniyek nedaye. Artêşa Myanmarê yekê Sibatê bi îddaya di hilbijartina heştê mijdara 2020 de nelê rêtî pêk hatiye darbeya leşkerî pêk anîbû.
ارتشا میانماری لدیجی خواپیشان دیران و هیزین سرهلدرین دربه نپجرین ایرشین خوین دجوار و حتی نهاجی 888 کس جی جبر وان ایرشین وان مرنه هر وها به هزاران کس جی هاتنه بنجاف کرن ددمکه کو خواپیشاندنین جرسی لولات دوام دکنده دارزاندران کسین بنجاف کری جعالیه دادگیهن لشکری ین میانماری وشی دوام دکن 谢谢，把人公关怎么也拉上بلی گرماهیا روژه ادی گهشتیا استک مترسدال لروشاوی قرانه جبر پلا گرماهی زیده تنی دنابا 5 روژین داویه ده نزی 500 کس مرن. سروکا سازیا طباعتلی یا بریتانیا کولومبیا لیسا لوپینتی به بیرخست کو دمال سرانسری پارێزگehê جبر پێلên germahiyê yên di vê demsalê de li parêzgehê 165 kes mirine. Ev dane jî weke jimara herî zêde hate bibîrxistin. Lopinter ragand ku di nava 5 rojên dawiyê de bi kêmanî 486 kesan ji nişka ve mirine. Sedema viyekê jî weke germbûna rewşa hewaya ku sê qatan zêde bûyetê diyar kirin. Lopente diyar kir ku ji sadî 195 jimara miriyan zêde bûye û bi hatina agahiyê nû yên li ser rewşê re metirsiya zêdebûna viyekê jî heye. Lopent got li hin herêman ji ber zêdebûna birinên ji nişka ve pisporên tibaetlê di bersevdayîna banga gel de jî dinekmane. Germahiya zêde ji hêla pisporan ve weke Qubbeya germiyê tê pênasekirin li eyaleta Alberta ya Kon û Erdê Bakurê Rojava û her wiha parêzga British Columbia jî bi bandore. Germahiya rekorê ya herî dawî li bajarê Lyoton 49.9 pile bû. Li gel vê li hundirê Brîtanya Columbia û deverên Alberta germahiya zêde jî hîna dewam dike. Bilê her li Kanadayê goristaneke din a ji 182 kesan hate dîtin. Ev goristan jî li ciheke nêzî pansiyoneke asîmlekirina zarokên xelkên xwecihî bû. Hefteya derbasbûyî li Saskatchewan li Rojavê Kanadayê li Marvalê 751 gor û dawiya meha Gulanê jî li bajarê Kamplosê ya British Columbiayê li cihekê nêzî pansiyona ji bo asîmlekirina zarokên gelê xwecihî goreke ji hestiyên 215 zarokî hatibû dîtin. Civaka Katalonyaya jêrîn ji duh bi daxuyaniyeke ragand ku li nêzî dibistaneke berê goreke ji hestiyên 182 kesî hatiye dîtin. Hata ragandin ku gora komî li nêzî dibistaneke berê ya St. Augustine ya li British Columbia ya li eyaleta Kronborkê hatiye dîtin. Gor bi rêjeya Joe Roden tê tespît kirin. Hata ragandin ku dibistana navborî di navbera salên 1912-1917 de hatiye bikaranîn. Xelkê Katalonyaya jêrîn ragandin ku gor li kurahiya ji 1 metreyê hatine veşartin. Di daxuyaniyê de hate destnîşankirin ku zarokên ji 7 heta 15 salî bi salan zilim û kiryarên li dijî mirovahiyê li wan hatine kirin. Serokvezîrê Kanadê Justin Trudeau û hin serokên xwecihî jî ragandin ku şewitandina derên Katolîk piştî dîtina gorên komî neqanûnî ne. Belê Slovanya erkê serokatiya demkî ya Yekîtiya Ewropayê ji Portugalê dewr girt. Slovanyaya ku 2004 bo endamê Yekîtiya Ewropayê dê serokatiya Yekîtiya Ewropayê ya ku wê ji Portugalê dewr girtiye heta sûyekê kanûna 2021 bidomîne. Dinûçeyeke di medya Slovanyayê de hate diyarkirin ku mijara meraq a ku Slovenya ya ku ji rojê Îropê ve serokatiya dewriya Yekîtiya Ewropayê standiye dê çawa pêvajoyeke bimeşîne û kîjan mijaran bide jî dixe pêşiya xwe. Li gorê nûçeyê di çapemeniya welat de Îropê de gelo wê Slovenya kîjan mijarên sereke diyar bike jî û hatî pênasekirin. Di vê navberê de hate îdia kirin ku Serokvezîrê Slovanyayê Jansi li welêt weke rastgireke tund tê binavkirin li ser parçebûna Balkanan belgeyeke nefermî ji serokê Konseya Ewropayê Charles Michel reşandiye.
Jansa destnîşan kirko belgeya têde parçebûna Bosna Hersek girêdana Komara Sırp a bi Sırbistanê ve yekkirina Kosovayê bi Arnavutlugan re jî neşantiye. Belîbînerên hêja hewlda di nava bêzakan de bûye rû geşewanî herî sereke yên li seranserê cîhanê ji we re pêşkêş bikin. Heta roja şemiyê bibînin di nava xêrxweşiyê de her şad û baxtewar bin.